Min çend kes kuştin di xewnê xwe de. Çend kîlo tê tenêtî. Çend cara pelixîm di bin barana havînê de. Belkî jî palyaço digirîn di sibehên duşeman de. Çi cara sîrk dihatin em kelogirî dibûn. Tim em kelogirî dibûn ji halê xwe yê kenewer re. Kê ji kulîlk û filan bêvanan hez nedikir? Min hez nedikir, min got. Derewe got. Palyaço ev got. Palyaço got, min nivîsand. Min nivîsand, min nenivîsanda ez ê bigiriyama. Hemû kes digirî piçekê. Ez jî girîm. Hema tenê ji bo vê girîm. Ev wekî ku bû şermezarî piçekê. Ez piçek piçkek bûm ji hemû tiştî. Doh ez piçekê hêrs bûbûm ser meselê. Sibê ez ê ji jinekê hez bikim piçekê. Piçek piçek ez kor bûm vê pêlê. Lê qedehên araqê vala nekin. Bila tu tişt kêm nebe. Heta ji tu tiştî jî be bila piçek bimîne. Ez guh nadim kerixîna xwe û hew. Ji ber ku divê her tişt bê pêjin dema xwe bijî. Şoreşek divê bê pêjin çêbibe ser meselê. Divê bawerî li hemû gotinên palyaço bê. Ma çima palyaço derewan bike ku ez palyaço bûma min ê nekira. Ku xeradek bûma jî min ê nekira. Ez mirov bûma min ê derew nekirana. De îca we ji ku derxist tenêtiya palyaço? Çend kîlo tê qey palyaço? De îca çima hûn didin rûyê min ku ez çîçkeke werdekeke palesî me? Ez naxeydim. Pa ez naxeydim. Bê palyaçoyek çiqas naxeyde ewqas. Ez ewqasî naxeydim. Araqê têkinê. Bila kêm nebe. Neqediya. Ez ê nivîsim hê. Ku nenivîsim ez ê bigirîm lew. Wê bi şermezarî be piçekê. Ma wê demê em kî bûn diçûn ku? Di her kuçeyê de em hinekê din kêm dibûn. Ez dizanim. Bi şev car caran dibû mij û moran. Car caran wekî ku yekî dikir piste pist. Min digot min nebihîst. Dîsa bêje. Wê gavê her tişt diket kirasê bêdengiyê. Kuçe hê bêtir bi mij û moran, palyaço bêhtir kelogirî dibûn. Û ez hê bêhtir rezîl dibûm, digirîm piçekê. Ka bêje, tu kî yî? Min nekişkişîne. Heta pêl dûvê min neke dibêjim, têşîne. Ez ê bixerpijînim dibêjim. Bibe ece, bibe ece dibêjim. Wê rojê leqayê rûyê xwe bûm di lewheya îlanan de. Ez pêre pêre tirsiyam, çi nema verişim. Wisa ye got palyaço. Hemû kes rezîl e piçekê. Rûne li cihê xwe wilan min got. Pê de qîriyam. Ez car caran diqîrim piçekê. Min got araqê têkê. Bila kêm nebe. Ez car caran kêm dibim piçekê. Ya rast. Em hemû kêm dibin piçekê. Ez paşê hînê vê bûm. Ya rast ez paşê hînê hemû tiştî bûm. Hemû kes paşê hev nas dike. Ez paşê hînê vê jî bûm. Ser meselê wê rojê ez bi jinekê re şa bûm. Ne piçekê, pir pê re şa bûm. Erê lê wisa ye palyaço. Ez dibêm ez hê nû hînê vê jî bûm. Şabûn jî. Kêmbûne piçekê. Kê ji dengê çûkan hez nedikir ku? Min hez nedikir min got. Derew e got palyaço. Ev got. Palyaço got min nivîsand. Min nenivîsanda ez ê rezîl bibûma. Hem min roman jî nivîsand. Car caran palyaço dibêjim ku neştebûya min ê çi bikira? Ez ê rezîl bûma belkî piçekê. Di her baranê de ez ê kevim binê erdê. Belkî ez ê kemaxên tu jinê maç nekim an jî ez ê ji bîr bikim tiştên ku paşê hîn bûme. Piço piço hîn dibim ku dest, rû, ew bedenên xwêdayî filan û bêvan hemû tişt ji plastîkê bûn piçekê. De heydê em sîrtakiyekê bigirin palyaço. Araqê têkê. Dîsa em kêm bûn piçekê.